Belê bînerê Ronahî TV careke dîtir çekdarê bi ser hikûmeta Şamê de û di binpêkirineke nû de ji lihevkirina ku derbarê her du taxa de hatibû îmzekirin. Her wisa wekî binpêkirinekê mirov dikare bibêje dîsa ji lihevkirina dehê Adarê de ku çêbûbû ku gereke şer di navbera aliyên Sûrî de dernekevin, kêşe û pirsgirêkên ku hebin gereke bi riya diyalogê û danistandinê werin çareserkirin. Lê ev yek li ser erdê pêk nayê, tam sivîl hedef têne girtin û bi rengekî ji renga careke dî ewlehiya her du taxan ji aliyê grûpên çekdar ve tê hedef girtin. Em dixwazin zêdetir niha di rewşa herî dawî bê li her du taxan çi heye heger Hevala me nûçegihana Ronahî TV Jacqueline Brimo li ser xetê ye. Jacqueline dem baş me û temaşegera bixa rewşa dawî de li taxê çi heye, çi diqewimê, bi çi bihaneyê careke dîtir ev grûp berê çekê xwe, topê xwe dana taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê? Belê, destpêkê dema te jî xweş be û her kesê ku niha di van kêliyan de li me temaşe dike û dixwaze bizanibe rewşa her du taxan, bi rastî niha di van kêliyan de rasterast topa baranên bi çekên herî giran li ser her du taxên Şêx Meqsûd Eşrefî û Benî Zeyd hîne jî niha di van kêliyan de berdewam dike. Bi rastî ji xwe beriya çend saetan jî ji xwe ji saetên sibehê ve em dikarin bêjin ku çawa Êrîş ji aliyê komên çekdar yên hêzên hikûmeta veguhêz li ser herêma Şiqeyvê ku li bakurî Şêx Mexsûdê dikeve pêk hat. Ji xwe piştî wê asayîşê jî ragihand bi daxuyaniyekê ku di encamê wê de birîndar jî çêbûn yanê sivîl jî birîndar bûn. Lê niha di van kêliyan de yanê heya niha em dikarin bêjin ku êrîşekî dijwar li ser her du taxan berdewam dike bi çek û topên giran yên dijwar li ser her du taxan bi rastî yanê sivîlan û malên sivîlan Dike hedefê van êrîşan. Heya niha ji xwe em jî niha beriya em der em beşdarî bernameyê jî bibin em di nava kolanan de bûn. Bi rastî yanî bi topên giran, bi çekên herî giran êrîşî her du taxan dikin. Ji xwe niha di van kêliyan de jî ez nizanim heger hûn dibihîzin hîna jî çekên giran, dengê guleyan. Belê di ber axaftina te re deng tê. Ew deng dengê çi ne? Belê ji xwe min got jî niha di van kêliyan de niha hûn jî deng dibihîzin. Dengên topa baranên bi doşke yanî medfeiyê yên çekên herî giran niha bi kar tînin. Ev çekdarên ku girêdayî hêzên hikûmeta veguhêz hemî top û çekên giran niha malên sîvîlan dikin hedefên xwe, sîvîlan dikin hedefê xwe. Niha li ser taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê êrîşekî hovene, êrîşekî pir dijwar niha Heya niha berdewam dike. Bi rastî gelek birîndar jî çêbûn. Me hewl da ku ji ber hin jî pirsgirêkên înternetê car carinan jî heye lê dîsa jî me hewl da hin carinan dîmenên taxê him jî dîmenên birîndaran niha me got jî ku du zarok birîndar bûn. Ji xwe ku berî em beşdar bûn li gorî agahiyên ku gihiştine ber destê me hîne jî hejmarên birîndaran zêde dibin. Ji xwe Jinek jî li taxa Benî Zêd ew jî jiyana xwe ji dest da gihîşt asta şehadetê. Him jî em dikarin bêjin bi dehan niha birîndar jî hene lê bi rastî hîne navê wan û temenê wan hîne negihîştine ber destê me. Lê niha li nexweşxaneyê Şehîd Xalid El Fecir hejmarek ji birîndaran jî heye. Ev ev êrîş yekser yan jî bi rengekî bêserûber malên welatiyan dikin hedef. Mirov ji vê dikare bizane ku Kesên ku heta niha şehîd bûne, ê birîndar bûne, kesên sivîl in, zarok in, jin in, her wisa yanî ev ev êrîş yekser sivîlan hedef digire? Belê rast e min got jî yanî bê serûber, bê ku hesab bikin, bê ku bifikirin ev çekdarên girêdayî hêzên hikûmeta veguhêz yanî topabaranên xwe bi ser malên sivîlan de yanî pêk tînin. Niha hemî kesên ku birîndar bûne yan jî jiyana xwe ji dest dane gihîştine asta şehadetê. Yanî hemî sivîlên kesên bi temen mezin in, him jî zarok jî di nav de hebûn. Ji xwe me bi dîmenan jî bi we re belge kir. Yanî niha jî kalemêrekê temenê wî 53 sal in ew jî niha birîndar bûye. Hîne jî me got jî ku hejmarên birîndaran yanî bi tam hîne me nekarîbû ji ber ku hîne şer û pevçûn, hîne topabaran, êrîşên giran heya niha vê kêliyê hîne berdewam dike. Dikarim bêjin ku niha bi dehan ji birîndarên ji welatiyên sivîl, jin, zarok, kesên temen mezin niha li nexweşxaneyê têne dermankirin. Lê heya niha vê kêliyê hîne jî êrîşên xwe rasterast li ser sivîlan pêk tînin, ser malên sivîlan pêk tînin. Bi rastî ev yek binpêkirinek e ji agirbesta ku di 22 dî kanûnê hatiye ragihandin, bi taybet jî peymana yekê Nîsanê. Ku binpêkirinekî mezin e, him jî derheqê em dibêjin peymaneyekî nîsanî yanî bi êrîşekî hovene, dijwar îro roj niha di van kêliyan de li ser sîvîlan çêdikin li ser her du taxên him jî taxa Benî Zêd niha di van kêliyan de êrîşekî pir dijwar niha hûn dibîsin jî çawa bi topên giran bi çekên giran êrîşî ser taxên Şêx Mexsûd û Eşrefî heya niha hîne berdewam dike. Jacqueline Hêzên Esayîşê ragihandibûn ku welatiyekî jiyana xwe ji dest daye, şehîd ketiye. Niha te jî got jinek jî gaye ast yanî şehadetê. Jimara şehîdên sivîl îdî bilind dibe û êrîş jî berdewam in. Belê rast e min got jî. Ji xwe destpêkê dema ku êrîşî herêma Şiqeyê fê kirinê ji xwe du kes ew jî sîvîl bûn, birîndar bûn him jî yek dîtirê ew jî şehîd bû hêne hemî sîvîl in. Ji xwe min got jî ku hîne hijmarên birîndaran taybet jî welatiyên ku li vê derê bi hemû pêkhatayên ku pêkhateyên xwe ku li her du taxan jiyan dikin hemî sîvîl in, zarok in. Yanê her kes li ser kar û xebatê xwe bû. Yanê her kes hin di malên xwe de bûn. Dema ku ev êrîşê dijwar li ser her du taxan çêbûye, yanê hin kes di malên xwe de ji xwe dîmenan de ji tê xwekirin çawa topabaran di malekê de yanê di malê sîvîlan de çêbûbû. Yanê her kes di malê xwe de bûn. Yanê bê ser û ber, bê ku bifikirin. Yanê êrîşekî eşwaî niha li ser her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê têye kirin. Ji xwe di encamê de em dikarin bêjin ku hêzên asayîşê, hêzên ewlekariya hundirîn tenê di çarçoveya parastina rewa de dikarin bên bersîfê didin yan jî tenê parastina her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê dikin. Lê binpêkirin û êrîş û çekên herî giran ku ji hêla van komên çekdar yên hêzên hikûmeta veguhêz yanî heya niha hîne jî berdewam dike. Bê ku her kesek biaxive, bê ku hêzên hikûmeta veguhêz tu daxuyaniyekê bide yan jî agirbestekê rakîne, yanî bi rastî ev çend saet in, yanî demeke ev şer û pevçûn, ev êrîşê dijwar û topa baran, yanî heya niha vê kêlê li ser her du taxan hîne jî berdewam dike. Hîne jî ne diyar e û him jî ez dikarim bêjim ku niha di vên van kêliyan de em beşdar bûne, balafira keşfê Bê ku raweste li ser ezîmanên her du taxên Şêx Mexsûd Eşrefê heya nat van kêliyan de hîne digere. Ji xwe min got jî em daketin kolanan dema ku êrîş dijwar çêbûyê em jî daketin kolanan me jî xwest ku em rewşê bişopînin em daketin nava gel. Bi rastî yanî him jî guleyên yanî cihê ku em lê sekinînê gule jî çêbûn yanî hatin him jî topa baran jî yanî lê çêbû. Yanî niha bi giştî rewşa her du taxan heya niha topa baran, êrîş bi çekên giran heya niha li ser her du taxan taybet sîvîlan dike hedefa van êrîşan heya niha jî hîn berdewam dike. Belê. Jacqueline yanî ez dixwazim vê jî bipirsim berî goz xatir ji te bixwazim û heger pêwîstî çêbû em careke dî dikarin te tevlî weşana zindî bikin. Rastî ev Êrîş yanî ji xwe di 24 saetên dawî de û li gor ku hat ragihandin ev sê çar cara tên dubarekirin vê kêlî jî dewam dike yanî aliyên ku êrîş dikin ji we ve diyar in kîna cil û bergê wa yan jî aliyên ku xwe didin pêş di vê êrîşê de tedî grûp in yanî ev hêzên hikûmeta Demkî grûpê cuda cuda ne. Ev vana kî ne, kî grûp in, tiştine wilo agahî di nav destê we de hene? Belê rast e ji xwe hêzên asayîşê jî daxuyaniyê xwe de diyar kir ku komên çekdar yên girêdayî hêzên hikûmeta veguhêz bi taybet jî di bin navê Wezareta Parastinê de cihê xwe dibînin. Her kes jî dizane ku ev komên Çekdar yên weke El Hemzet û El Emşet ku bi taybet girêdayî dewleta Tirkiyê ne, yanê ev kom bi taybet yê ku niha di van kêliyan de êrîşî her du taxan dikin, lê em nikarin bêjin ku yekser yanê girêdayî em bêjin dewleta Tirkiyê ne, lê bi rastî yanê hikûmeta veguhêz dibêje ku ew girêdayî Wezareta Parastinê ne, lê îro roj yanê em dibînin ku ev kom girêdayî dewleta Tirkiyê ne, yanê agahiyên xwe ji wan digirin, yanê asayîşê jî diyar kir ku ji her aliyekî Yanê yê bêjin Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bi taybet jî li herêma Şiqeyê fê êrîşên dijwar pêkanîn lê niha bi giştî li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê û him jî Benî Zeyd em dikarin bêjin ku niha bi giştî şer û pevçûn giran e bi giştî yanê taxê dike topa baranê van êrîşan yanê çekên herî giran li ser taxê de ser malên sîvîlan de yanê çêdike ji xwe min got jî yanê ev Komên çekdar yanê girêdayî hêzên hikûmeta veguhêzin yanê nikare bêje ku ev ez ne yanê ev ne girêdayî min in yanê ji ber ku dibêjin ku girêdayî wezareta parastinê ne yanê îro roj ev agirbestê bin pê dikin li pêşiya çavê her kesî. Taybet jî li pêşiya çavê em bêjin Wezareta Parastinê ya Hêzên Hikûmeta Veguhêz îro roj êrîşî van her du taxan dikin. Yanê sîvîl di van her du taxan de ne, tenê hêzên asayîşê li van her du taxan de heye. Yanê yanê hewldanên wan yanê ew dixwazin ku sîvîlan birîndar bikin, şehîd bixin him jî têkevin nav taxê yanê taxê bixin bin serweriya xwe yanê agirbest bin pê kirin. Belê hewqas Spasiya te dikim heta vê demê. Careke dî heger rewşekî cuda hebû careke dî em dixwazin em ê karibin te tevlî bikin. Spasiya van spasiya te dikim ji bo va agahiyan ez dixwazim niha li ber destê me navê jimarek ji birîndaran ku di encama topbarana çekdarên hikûmeta demkî ya Şamê de li ser taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê heye. Îvan Ebdo du salî ye. Şam Dilo sê salî, Şerîf Sîdo 52 salî, Mihemed Hebîb 82 salî, Fatma Hemada 41 salî û rewşa wê gelek giran e ku derbasî çavdêriya taybet ango Eynayel Muşededê hatiye kirin. Ez dubare bikim zarokek du salî bi navê Îvan Ebdo, zarokek sê salî bi navê Şam Dilo, zilamek bi temenê 52 salî Şerîf Sîdo û her wisa kalemêrek bi temenê 82 salî navê xwe Mihemed Hebîb. Ev birîndarên taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku di van kêliyên dawî de grûpên çekdar yên Hikûmeta Şamê êrîşên xwe careke dî li ser taxan nû dikin. Jinek 41 salî bi navê Fatma Hemade ew jî di rewşekî taybet de derbasî înayê Muşededê bûye, çavdêriya taybet bûye. Diyar e ku rewşa birîndariya wê giran e. Bînerên hêja ev êrîş li ser her du taxa di demekê de ne ku grûpên çekdar yên Hikûmeta demkî êrîşê xwe li ser Dêrhafirê jî zêde kirine û li wir jî nav malên sivîla hedef girtine. Daxuyaniya Qesedê jî di vê derbarê de hebû û tekezî li ser wê yekê kiribû ku hetanî dawî ew ê him sebra sebrê bikişênin lê wê bibin bersiv jî li Cihên êrîşên li ser gel wê civakê jî biparêzin. Niha careke dîtir em berê xwe bidin Helebê û ji wir hevalê me yê rojnamevan nûçegihanê Ajansa Hawarê Mihemed Ebdo li ser xetê ye. Mihemed dem baş. Dem baş ji bo te û ji bo hemû temaşevanên Ronahî TV. Spas dikim, hêvî dikim kêmtirîn zirar ev êrişên derbas bibin, win ji aliyê xwe ve çawa dişopênin, bi çi bihaneyê sedemên ku careke dîtir ev herdu tax yan jî taxên bêjin Kurda bûne hedefên grûpê çekdar, sedema wê çi ye, bihaneya wê çi ye vê carê? Belê, yanî destpêkê ez dixwazim agahiyên nû jî ji we re bêjim. Fermo. Hesilê şehîdan bûn du şehîd. Şehîdekî li nêzî diwar Tirkewî li Benîzê diket, şehîdê duyemîn jî li diwar Zeytûn li Eşrefiyê li derê şehîd din sivîl. Topbaran niha berdewam e bi hemû çekên giran, rajmeyên saroxan, bi top û tivingan hemû li ser taxên Şêmexz û Eşrefiyê bi kar tînin û Benîzê û welatî jî birîndar em dibêjin 17 ne. Ev yê hatine belgekirin. Pir welatî birîndar hene, agahî ji me re hene. Heya niha hîn yanê erebeyên em karin bêjin yê ambulans û yan yê îsafê hîn negihîştine caman. Ji ber wê jî hejmarekî mezin ji birîndara heye. Ji ber li vi derê hejmarê sivîlên ku li vir jiyan dikin zêdetirî 460 hezar însan in. Piraniyê wan koçberên Efrînê ne. Em belkî vê êrîşinê dawî jî niha hatine ne yê yekê ye. Ev bû cara sisiyê çarê êrîşekî bi vê rengî, bi vê şeklî Li ser taxê dest pê dibe piştî hilweşandina sîstema Be'es, Ramî ku ewqas hevpeyman hatin îmzekirin, ewqas agirbest hatin îmzekirin lê ema bêlî ye ku hikûmeta demkî ya Şamê yanê siyaseta xwe yê qirkirinê yê ku li hemberî Dirziyan, li hemberî Elewiyan li ber avê jî bi kar anî, dixwaze carekî din li vderê li taxên Kurda li Helebê bi vê rengî yanê nêz dibe ji ber Ev hemû topên ketine, gurê me şopandî û me belge kirî, hemû li cihê sivîla ye. Yanê niha topên zêde yê ketine li şarê Zuhur li taxa Şêx Mexsûd e, li li diwar Tirkewî li Benîzê di derê hemû cihê sivîlan e. Bi şekilkî yanê bê hempa tên topbaran kirin. Beşekî mezin em em bêjin ji êrîşa di milê rêyê Kestêlo ye. Ev hemû çekên giran jî yanê zor û zehmetî û zirarên herî zêde li malê sivîl ew kirine. Di vê demê de heger em bêjin hikûmeta Şamê bi vê rengî êrîş dike û destûr dide ev em karin bêjin fesîleyên girêdayên dewleta Tirk tê wetê ku hemû binpêkirin derheqî hevpeymanên hatine îmzekirin. Ji ber wê jî yanê em yanê em dinirin pêşeroja hewldanên çareseriyê bi vê rengî bi rengê çek, bi rengê agir Nîne, çareseriyê nîne ne ji Sûriyeyê re û ne pêşeroja Sûriyeyê re. Ev ti jî ji çi tê? Ji zihniyetê yek rengî, yek dengî, yek olî yê ku ji hikûmeta Enqerê kopî pêst kirî vê zihniyeta ji vê tê. Dixwaze kî ne wisa ne wek gêndî qir bike. Ji ber vê jî ev berdewamkirina yanê vê êrîşna Xeterîkî herî mezin li ser gelê sivîlê yê bînê. Romî ku em kanin bêjin ev êrîş ne yanê welîdê îro ji duh e. Na. Dorpêçekî bê hemba bû 5 heyv li ser vê taxina sûtemenî qedexe bûwe. Li kêlekî wê hemû madeyên ji bo nûkirinê yan ji pêşxistinê yan avakirinê qedexe bûne. Kehrebe bû zêdetirî 16 roj li ser vê taxina qut di nav zivistanê zarok tuneyê xwe germ bike li ber sermayê. Ramî vê yekê vê zor û zehmetiyekî jî îro jî em dibînin dîmenên topbaranê bê hempa li ser taxê dikevin. Em karin bêjin zêdetirî 70 top yan heya 80 topî jî heya niha li taxên Şêmexzd û Eşrefî û Benîzê diketine. Zirarên herî madî yê zêdetir li şarê Zuhur kirine. Pir malên sivîla xirabe bûne. Lê heya wek rojnamevan jî me xwest em derbasî wê yalî jî bibin. Hinekî zehmetî heye ji ber heya vê kêliyê keşif li ser taxan daneketî. Hîn berdewam e, keşif digere û em karin bêjin bê ser û ber lê didê. Belê. Yani ev têgiha yan jî ev agahiya ku keşif di demekê de ku grûpê çekdar êrîş dikin ji erdê de keşif jî heye. Ev nîşaneyekî çawa ye? Yanî wekî mirov dikare bibêje ev organîzasyona vî şerî vê êrîşê li hemberî van taxa êdî bi rengekî berfirehtir ji ku mirov bibêje hinek grûpên çekdar in ne em bêjin ne bi rêk û pêk dikevin tevgerê de. Erê rast e yanî em belkî em karin bêjin ev êrîş hatî pêlan kirin. Wexta keşif digere li kêlekî wê jî hemû sîlehên giran derdorî taxê bi kar tînin. Sivîla yek yekem armanc digirin ku wana bikujin, birîndar bikin, bixwazibin qir bikin ji bo guhartina demografîk yê resen yê her du taxan. Wekî em dizanin yanî neştecihên her du taxan zêdetirî wan Kurd in li kêlekî Ereb û Tirkman û Mesîhî wekî dîtir jî hene. Em belkî em ev tiştên jî dikin yanê pir bendên hevpeymana yekê Nîsanê yê hatiye îmzekirin binpê dike. Ev fêlanê ku hatî kirin ez karim bêjim ev firqeyên hicûm dikin jî ew êrîş dikin. Çar firqeyên eskerî ne yanê girêdayê Wezareta Parastinê ne li kêlekî wan Wezareta Hundirîn ya Hikûmeta Demkî ya Şamê ye. Ev her çar firqe girêdayê dewleta Tirk in. Serekê vê firqena girêdayê dewleta Tirk in. Em behsa firqa şêstî dikin. Firqa 72, firqa 80 û firqa 76. Ev berî navê xwe wisa biguherin hijmara 80 û 72 ev navê wan Hemzat bûn, navê wan Lîwa Şemel ew dibêjin kelek wan Nûridîn Zinkî ye. Ev ev ketîbeyên girêdayê dewleta Tirk wek Sultan Murad e, Silêman Şah e, Mihemed Fetih e. Ev hemû Endamên wan û serekên wan niha di bin navê Wezareta Parastinê navê xwe guhartine bi navê Hijmara piştî elesas yanê helkirinê û tevî artêşa Sûriyeyê ya hikûmeta demkî bûne yê êrîşa dimeşînê ew in yê derdorî taxên Şêx Mexsûd û Eşrefê li kêlekî Wezareta Hindirîn yê ku em jê re dibêjin Emin Am êrîşekî bê hempa dimeşînin. Ev serekên vê firqena jî yanê wekî em dizanin dîroka wan Têr û tijî ye. Di talankirinê de, di diziyê de, mesela Sêf Vekir Ebû Bûlet ev binpêkirinên li Efrîn kirine, binpêkirinên li serê Kaniyê kirinin ne yanî ne veşartî ne. Em belkî min dawî jî ket lîsta terorê yê hikûmeta Brîtanya û heya niha jî li ser lîstê ye uqûbeta yê Wezareta Xizanê yê Emrîkî. Ji ber wê jî yanî kesên ku êrîş dikin mujrimê teror in, em karin bêjin mujrimê herbê ne. Dîsa binpêkirina nû dikin li hemberî jiyanê û hemberî raya giştî. Niha em dibêjin 17 sivîl birîndar in, du şehîd in û hîn hesîle jî ji vê bêtir e, berdewam e. Lê em heya niha jî ev êrîş nesekinî û berdewam e, dengê mermiyan û dengê topan hîn berdewam in li ser her du taxan. Belê. Bi min re bimêne Mihemed em ê hevalê xwe yê rojnamevan Mêrxan Îmadî jî tevlû vê bernameyê bikin. Îmad dem baş yanî ev Mêrxan ev êrîş yanî piştî serdanekî rayedarên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê taybet ê Qesedê ji bo Şamê hebû guftûgoyekî heye. Lihevkirinekî ji bo berdewamiya diyalogê herî kêm di asta herî jêr de lihevkirinek hebe ev e ku gereke diyalog berdewam bibe ji bo pêkanîna lihevkirina dehê adarê. Lê ji alîkî de li Behçelî gev xwarina daxuyanî dane îro li Em bêjin êrîşê li ser taxên Helebê çêbûn, êrîşên li ser Dêrhafirê çêbûn. Ev nîşaneya çi ye? Berê ji xwe dema weş yanî timî piştî diyalog tên raxistin em dibînin taybet piştî salekê ji rejîma Be'es hate hilweşandin. Ew taybet em dema behsa her û taxê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê dikin çiqasî berxwedanî hat kirin di salê derbas bû heta roja îro jî. Yanî ew siyaseta berê hîna tê ferzkirin li ser her du taxa. Çawa her du tax dema rejîma Be'es hatibû dorpêçkirin em bêjin nedişt tiştek derbasî her du herêma û niha jî ew siyaset nefsa eyna rengî berdewam dike alîkî din Heta roja îro ew biryaran bêjin destê hikûmeta veguhêz karibe peymana dehê Adarê ya yekê Nîsanê bigihên serî. Heta roja îro jî ew tiştaya jî nikare bigihên serî. Ji ber biryar ne ji aliyê timî dewleta Tirk a dagirker biriya wekî nêvanê we jî anî ser ziman ew gelek çeteyên girêdayê dewleta Tirk ê ku li Efrînê li serê kaniyê heta roja îro binpêkirina pêk tîne. Din rê Helebê jî nefsa wan binpêkirina tînin. Qaşo ew jî girêdayî Wizareta Parastinê a hikûmeta veguhêz e. Ya ji bo vî alî heta roja îro em bêjin peymana dehê Adarê ji qasî em diyalog hatin lidarxistin, diyaloga dawî jî dema hat lidarxistin gorî wê ji gelek civînê din werin lidarxistin ser esasê em bêjin bigên diyalogek çareserî ji hundirê Sûriyê giştî wekî ji bo aliyê eskerî be aliyê bendê di hundirê peymana dehê Adarê bi giştî werin pêkanîn dûrî wê dû wê yanî di roja ev peyman hatiye îmzekirin heta roja îro de kîja civîn çi çi wextê civîn tê lidarxistin em dibînin roja din de dewleta Tirk ew reyedarên dewleta Tirk ser serdanên xwe ji bo Şamê dikin ew em bêjin Hikûmeta veguher serdana xwe ji Enqera dikin. Gorî van serdanana dîsa şer û pevçûn derdikeve. Dîsa naxwazin aramî di hundirê Sûriyê bi giştî were dayîn. Wekî naskên peymana dehê Adarê ne ji bo Bakur û Rojhilatê Sûriyê tenê ye, ji bo hundirê Sûriyê bi tevahî ye. Yek esas ji wê peymanê êrîş li ser xaka Sûriyê bi giştî were sekinandin. Ji roja ew peyman hatiye îmzakirin heta roja îro êrîşên Dewleta Tirk bin, em bêjin li ser bendav çeteyên girêdayê dewleta Tirk bin, li ser bendava Tişrînê, li ser Şêx Meqsûd Eşrefiyê, li ser Dêr Hafirê, li ser gelek herêmê din ew êrîş berdewam kir. Taybet em bêjin îro ev êrîşa bi vî rengî, bi vî hovanî, hovitiya herî mezin êrîşî sivîla hedef, hedefa wan ya armanca wan sereke her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê vala bikin ji sivîla. Bes eyna demê jî berxwedana Gelên Şêx Meqsûd Eşrefiyê heta roja îro berdewam dike li hemberî van êrîşan disekin, bersivekê xurt dide. Çiqasî êrîş berdewam dike gelên li wê dekê heta roja îro berxwedaniyekî mezin dike. Ev jî dihêl dewleta Tirk roj bi roj girêdana van çekdarên girêdayî wê êrîşê xwe zêde bike, sivîla bêtir hedef tên girtin. Me dît yanî ev êrîşên niha tê kirin bi çekên giran li ser van taxana heta di aliyê mafê mirova jî bêdengiyekî mezin tê dayîn. Yanî em êrîşên li ser em bêjin malên sivîla hedef bigirin sereke. Alîkî di jî heta ragihandin jî ragihandina girêdayî dewleta Tirk dixwazin van nûçana bi rengekî ji xwe ji xwe re xweş bikin, dixwazin bi rengekî bi rengekî nûva li van taxana tiştek tune yî. Ew jî dikeve dinê şerê taybet ê tê meşandin di roja îro de. Em bêjin her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê heta roja îro ew berxwedanî berdewam dike. Ew berxwedanî ti carî nayê sekinandin. Gelên wan taxana çawa di salên berê de bûn nemûne di hundirê Helebê, di hundirê Bakur û Rojhilatê Sûriyê berxwedaniyekî hempa li wê dekê hate kirin. Îro jî ew berxwedanî tê dayîn. Ji ber vê yekê ev tişta ne gorî. Berjewendiyê dewleta Tirk a dagirker e, dixwaze herêmên taybet heta peymana dehê Adarê jî naxwaze peyman bigihê serî, timî dixwaze diriya hikûmeta veguhêz, nakokî navbera hikûmeta veguhêz navbera Bakur û Rojhilatê Sûrî berdewam bike. Yanî em bêjin ji dema peymanê dehê Adarê heta roja îro Bi ew komîteyê hatin amadekirin bi hev re rûniştibana belkî heta roja îro dawiya salê de rewşa Sûrî ne bi vî rengî ba. Bes alîkî dokî manî ser ziman dewleta Turk em bêjin aliyekî reyedarên dewleta Turk Behçelî kesê din bi naxwaze ev tiştaya bigê serî heta taybet em bêjin peyama Dawîd a Rêbertî di ji bo sersalê jî got behsa peyama dehê Adarê kir girîngiya vê peyamê ji bo hundirê Sûriyê giştî alîkî din ev xîtabeta Nefret ev ê girêdayê dewleta Tirk bê, girêdayê hikûmeta ve guhest heta roja îro ew jî nehatiye sekinan. Ji ber vê yekê ev êrîş niha bi hovatî berdewam dike li ser van her du taxana û nehatin rawestandin. Belê. Mêrxan ji destûra we bê ez dixwazim daxuyaniyekî niha ji aliyê Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de giha ber destê me got Tê de Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bi rengekî êrîş û dorpêçkirina her du taxa beriya ve êrîşa jî dorpêçkirina van taxan û êrîşên dawî got di encama we de sivîl û welatiyên got li taxana metirsî li ser jiyana wa çêbûye yan jî êrîş bûye sedema birîndarbûyîn û şehadeta welatiyan. Van êrîşan şermezar dike û tekezî li ser wê yekê dike ku evna binpêkirinekî hişkera ji bo ji hemê zagonên navdewletî, zagonên mafên mirova re ye û vê yekê bi bîr dixe ku Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de ji destpêkê de tekezî li ser diyalogê kiriye û gereke pêkhateyên Sûrî ev cuda Rengên cuda yên di Sûriyeyê de li ser esasê diyalogê bikaribin li hev bikin, pevre jiyan bikin û Sûriyeke demokratî nenavendî bidin avakirin ku her kes tê de di ewlehiyê de bê û Rêveberiya Xweser careke dîtir tekez dike ku gereke ev êrîş, ev dorpêçkirin yekser li ser taxên Şêx Meqsûd, Eşrefiyê, Benî Zêd bêne rawestandin. Belê bînerên hêja dîmenên Fatma Ehmed got 40 salî ye li Eşrefiya got encama topek bi ser de bariya ew jî dîmenê wê jî kete ber destê me de mixabin birîndar bû birîna wê giran bû di înayê muşeddedê de bû. Niha xebera şehadeta wê jî giha ber destê me got Nikarîbû bê rêzgarkirin ji birîna xwe ya giran. Beriya çend deqe me got rewşa wê giran e. Niha jî tekezî li ser wê yekê tê kirin ji aliyê nûçegihanê me li taxê de got jiyana xwe ji dest da Fatma Hemed 41 salî di encama êrîşek grûpê çekdar yên hikûmeta Şamê de li ser taxên Eşrefiyê Şêx Meqsûd Benî Zêd de ew jî şehîd bû. Ez careke dîtir vegerim cem te Mihemed yani dinha divan kêliya da bû 20 deqa em di weşana zindî de na dema hevala me Jacqueline agahî bi me re parve dikirin di ber re dengê Teqîna dihat, dengê çekan dihat û niha jî hinek malperên grûpên çekdar yên bi ser hikûmeta Şamê de dîmenek bi parvekirina ku medfeiya giran, topa giran tê bikaranîn di êrîşa li ser taxan de. Di vê kêliyê de niha rewş çawa ye? Hîn berdewam e? Berdewam e yanî top û tiving hîn berdewam in. Topbaran li ser taxê berdewam e. Ez karim bêjim dîmenên 2016 yê berxwedaniya Şêmexz û Eşrefiyê dubare dibin îroj. Li hemû alî ava ji çar alî ava ji bakur heya başûr û ji rojavayê heya rojhilatê her sê taxan êrîş berdewam in û topbaran jî berdewam e. Niha di vê kêliyê de jî agahiyê nûçeganên we gihîşt ber destê me jî. Em karin bêjin niha Heya vê demê sê şehîd çêbûne netîceyê vê êrîşna û zêdetirî 17 birîndar. Ji ber heya niha heta vê deqê jî hîn topbaran berdewam e. Wekî destpêkê axaftinên xwe jî min gotî ev êrîş armancekî wê heye, pêlanekî wê heye dixwaze pêk bînê. Ev hemû çeteyên ku êrîş dikin em karin bêjin ya çekdarên hikûmeta Şamê berê çeteyê dewleta Tirk bûn. Vê êrîşê xwe berdewam dikin ji bo valakirina em dikarin bêjin cînosaydikî. Nehatî îlankirin ew cînosaydikî veşartî li ser vê gelî ku li derê jiyan dike dixwazin bimeşînin. Ji ber ev êrîş yan hedefgirtina sivîlan bi mertebeyekê bi vê rengî bi vê wehşiyetê wisa tê terîfkirin. Ev ji milekî. Ji milekî din ve jî deriyên têkiliyê. Em karin bêjin piştî vê şerî wisa yê rawestin yanî. Gerek wisa alî yak din derkeve ji bo bendên yekê Nîsanê yê hatî îmzekirin. Ez behsa bendê sisiyê dikim. Bendê sisiyê dibêje Wezareta Hundirîn yê Hikûmeta Demkîn berpirsyartiya parastina gelê her du taxan çe dike ser milê xwe li kêlekî hêzên ewlekariya hundirîn asayîşê. Ecebê wextê hêza hundirîn yê hikûmeta demkî bi xwe dibe terefekî êrîşê li ser vê gelî vê benda li ku derê dimînê. Yanî hemû bendên ku hatin îmzekirin jî bi rengê vê êrîşê niha dengê mermiyan jî berdewam e. Nizam deng tê nayê. Bi rengê vê êrîşê Teqez dikin ku diyalog ew dixwazin wisa zimanê diyalogê ne li pêş bê. Zimanê li pêş zimanê êrîşê bê, zimanê şeko bê, zimanê kuştinê bê. Ew tişt jî ez bawer im yê bihêlê ku çareserî biborîn ne pir nêz bê, yê dûr bê. Bi vê rengî, bi vê rewşê ku em karin bêjin dûrpêç e, kambûna kêmbûna derman li taxê heye, li meşveyan em belkî kêmbûna sûtemenî jî heye û bi vê bi vê hejmarê mezin birîndar diçin û derê yê yanê pirsgirêkên jiyanî însanî yê ava jî bike demê pêş jî em ê binirin yanê. Zaten dibistan hatibûne girtin, rewşa taxê dorpêçekî li ser taxê heye, rewş ne normal e. Beriya ve êrîşe jî. Rast e, rast e. Yanê dibistan hatine girtin, kilekî wê kehrebe tune ye. Em karin bêjin av li ser 20 şarean yan 400 mal qut bûbû hîn çareser nebû ji ber dorpêç berdewam e û nahêlin ku tiştên lazim ji bo çareserkirinê derên hatine xirakirin. Netîce vê topbaranê derbazî yanê taxê bibin. Yani ez dibêm bi vê rengî ji vê zivistanê, bi vê êrîşê, bi vê şekilî heger wisa berdewam kê yani em em li hemberî karîsakî însanî ne. Ji ber wê jî yanê kesên ku dibêjin em hiqûqnas in yan em însanetê dawe dikin, helbet gerek di vê demê de mudaxeleyî vê rewşê heyî bikin. Ji bo kesên li vê derê jiyan dikin. Em behsa zêdetirî 460 hezar însan li vê derê jiyan dike piraniya wan koçberê gelê Efrîn e yanê. Ev gel du cara hatî koçberkirin. Carekê 2018 li ser destê artêşa dewleta Tirk ya dagirker carê duyemîn jî ji kantona Şehbayê û îro jî rastî dorpêçê tê, rastî topbaranê tê, rastî qetilkirinê tê. Ji ber vê jî yanê em karin bêjin jî yanê wextê destpêka axiftina xwe jî min gotî 2016 dîmen dubare bûn. Dîmenên berxwedaniya Şêx Mesûd Eşrefiyê yê ku bûn nimûneya şerê gelê şoreşgerî. Belê. Ez dixwazim dîsa bi bîr bixim ku Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyeyê daxuyaniyekî nivîskî belav kir giha ber destê me. Di vir de da Rêveberiya Xweser xalekê dî giring ku dixwazim parve bikim hişyarî didê di derbarê em bêjin rêbaza gurkirina civaka Sûrî ev gotara tundiyê ya ku berdewam tê kirin ku ev gotar di encamê de gelên Sûrî parçe dike ye ev jî ya ku Qet Rêveberiya Xweser naxwaze tam tersê wê ji bo hevgirtina gelê Sûrî û bi hev re karkirin ji bo hev re bi hev re jiyankirinê dide pêş. Li Qamişlo Rêveberiya Xweser a Herêma Cezîrê û hin saziyên civakî dîsa daxuyaniyekî kom bûn û daxuyaniyekî ji bo raya giştî ji bo çapemeniyê dane û ew jî tekezî li ser giringiya ku ev êrîş û ev dorpêçkirin li ser taxa bi dawî bibe û ev kesên dibine sedemên êrîşa her car hesab ji wan were xwestin. Ez Mêrxan ez careke dî werim li gel te li beramberî zimanê diyalogê li beramberî gotara diyalogê û ya lihevkirinê gotara pêşdebirina lihevkirinekî demokratîk bi hev re jiyankirinê ji aliyê Rêveberiya Xweser û pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de li aliyê dîtir zimanê tundiyê, zimanê biçûkkirin û biçûkxistinê tê bikaranîn, zimanê. Ku piştre jî dibe êdî êrîş û çek û tundî li ser erdê. Ev her du gotar, her du nêzîkatiyên ku pir pevre nakok nîşaneyekî çawa yan jî tabloyekî çawa didin avakirin? Berê zî ji xwe yanî em bijin dewleta Tirk a dagirker bi aliyê hikûmeta veguhez bi timî ser vî tiştî kar dikir, ser pêkhatên Sûriyê bêtir kar dikir. Weke xîtabekî nefretê timî nav Sûrî derxe ji bo ew gelên Sûrî dûrî hev bixîne. Wekî me dît li hundirê Swêda, li hundirê ber avê ev komkujî hatin kirin. Netîca çi bû? Netîca em bêjin encamê vê xîtabê bû. Encamê em bêjin malûmatên nerast tê dayîn ji aliyê ragihandinê Dun girêdayê sîstema dewleta Tirk ya hikûmeta veguhez. Yan diriya ragihandinê dixwestin sûretekî reş timî nava pêkhata derxin wekî komkujiyê hatin kirin çawa li Dirziya bi çi rengî hovane hatin kirin li ber avê hatin kirin û êrîşên ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji wek mêvan anî ser ziman dixwazin wekî cînosaydekî wekî komkujînê nû bi cî bînin. Bes ew berxwedana dîrokî hate dayîn li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji destpêka ji destpêka aloziya Sûriyê heta roja îro nehişt Ew ew xîtabaya bigê dawî. Em bêjin li her du taxê Şêx Mesûd Eşrefiyê be li Bakur û Rojhilatê Sûriyê be gelên Kurd, Ereb, Siryan, Ermen, Şerkes di nav hevdû de jiyan dikin, berxwedana xwe bi hev re dimeşînin. Me dî heta li yanî wekî nêzîkbûna salvegera berxwedana Bendava Tişrînê 80 vê heyvê de jî ev êrîş dîsa pêk tên. Gelên herêmê Bakur û Rojhilatê Sûrî, Xweseriya Demokratî li Bakur û Rojhilatê Sûrî, hemû gel bi hemû rengê xwe, bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi siryanê xwe, bi hemû ola timî li vê dekê ciyan dikin, jiyanek hevbeş bi hevdor dikin. Bi berxwedanî mil bi mil bi hevdor berxwedaniyek hate kirin. Me dî yan gelên Bakur û Rojhilatê Sûrî çawa berê xwe bendava Tişrînê vedikir, bi kurd, bi ereb, bi siryan, rixmê êrîşê dihatin kirin, rixmê top û barana dihate kirin, rixmê balfirên bê mirov ê li sivîla hedef digirtin, ew berxwedayî nehate sekinandin. Yanî li vir de ew armancên dewleta Tirk em bêjin armancên ev etrafên girêdayî hikûmeta veguhêz dixwazin nakokiyê nav gela derxînin li Bakur Rojhilatê Sûrî li hundirê her du taxa ew tiştaya negiya serî. Ji ber çi? Ji ber gelên wan herêmana giyan qenaetekê. Giyan in û karin ew bi rêveberiya xwe xwe bikin, karin Sûriyekê demokrat ava bikin. Heta roja îro ev hikûmeta veguhêz bi aliyê dewleta Tirk ê heta roja îro gotina gotina demokratî li ser zimanê wan nehatiye dayîn. Negotiye em hemû pêkhat bi hevdû re ciyan bikin, negotiye hemû pêkhat wekevin, belkî alîkî dibêje alîkî din jî komkujî tê kirin. Yanî di riya xîtaba wan de timî meselan dibêjin timî xîtabekî Dixwaze gela ji hev bixîne. Ev ya kurd e, ev ya ereb e, ev ya siryan e. Heta bikaranîna gotina eqeliyata ji bi zimanê erebî dibêjin, ev gotinaya jî gelekî şaş e di nava gelê Sûrî de hate kirin. Yanî hemû gelê Sûrî temsîla xwe di Sûriyekî, Sûriyekê demokratî Sûriyê ji hemû gelê Sûriyê re. Em nabin ev kesaya eqeliyayî, ev kesaya zêdeyî ye. Yanî di van xîtabê xwe de Xwest timî perçebûnekê nav gelê Sûriyê derxe. Bes li Bakur û Rojhilatê Sûrî ew girêdana di nav hemû gelê Sûrî de bi hemû pêkhatê xwe de karîbû li hemberî vê tiştê bisekinin, li hemberî van tiştana bi giştî bisekinin. Yanî li taxa Şêx Meqsûd Eşrefiyê ji gelek pêkhatên Xiristiyan, Kurd, Ereb li wan taxana bi xwe jî piştgirtiya hêzê xwe dikin, hêza ewlewiya hundirîn. Nas dikin ev çekdarên girêdayên dewleta Tirk a dagirker ê got çek ê got çete bûn ji ji dewleta Tirk a dagirker komkujî pêk anîn ew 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 mafê însaniyetê nas nakin. Dema derbasî taxna de dema derbasî wekî me dît li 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 ber avê li aliyê Swêda dizî talanî kuştin li ser Li ser asta astekî herî mezin kuştin bi hovatiyê de hate kirin li wan deveran. Ji ber vê yekê hevgirtina gelên Bakur Rojhilatê Sûrî, hevgirtina li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê karî û berxwedaniyekê mezin li pêşgeha dinyayê bi tevahî bîne nîşandan. Heta roja îro ew berxwedanî jî berdewam li hemberî van êrîşan e. Rixmên û top û baran taxana tên ew berxwedanî nehatiye sekinandin. Ji ber vê yekê ew hevgirtin Ev hevgirtin kare li hemberî hemû êrîşa bisekin. Çiqas ev êrîş xurt bin. Belê. Mîrxan ez spasiya beşdariya we dikim rastî em li vir vê weşana xwe yê taybet bi dawî dikin. Ez dibêjim Mîrxan Îmadî rojnamevan ji bajarê Hesekê spas ji bo tevlîbûna te û nirxandinê te. Hevalê me yî Mihemed Ebdo jî ji nûçegihanê Ajansa Hawarê ji Şêx Meqsûd spas dikim. Her wisa spasî ji bo hevala me Jacqueline Birîmo jî nûçegihana. Ronahî TV li taxê ku hûn bi me re bûn. Ez bi bîr bixim ku çar birîndar di doj wa zarok, jinek jî rewşa wê giran bû lê giha asta şehadetê li taxê heta niha çêbûne. Ji me re kesên ku jiyana xwe ji dest dane bûne di do û birîndar jî bi dehan e hîn jî tam jimarekî rast teqîna ne jî belgekirinekî rast Êrîş berdewam e hîn li taxê ji aliyê grûpên çekdar yên hikûmeta Şamê de li ser taxên Şêx Meqsûd Eşrefiyê Benî Zêd hetanî van kêliya bi çekên giran bi top û bi çekên giran êrîş li ser taxan heye. Malên sivîla yekser hedef têne girtin ku Hevalê me Mihemed Ebdo jî bi bîr xist wekî sala 2016 grûpên çekdar wê çaxê dîsa tax kiribûne hedef lê rastî berxwedaniyekî bêhempa ku di dîrokê de hate nivîsandin ji aliyê gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de li ser bingehê şerê gelê şoreşgerî ku nimûneyekî gelek ber bi çav hata meşandin ev berxwedaniya hanakê. Li vir em digihin dawiya vê weşanê bê goman li weşana me wê di saetên pêş de dîsa berdewam bê ey kîja kêliyê de got di pêşketinekî em bêjin lezgîn jî hebû wê bi nûçeyên lezgîn li ser ekranê bi were bê bi parvekirin. Spas ji bo temaşekirina we hetanî weşaneke dî bimên di xweşiyê de.